Dem baş temaşevanên heja em disan bi programekî nû biwêranê îro mijare programa me li ser kitabekek Abîd Gürsesê kültûrekî polîtîk û paradigmayekî nû. Du nîvanê min hene, yek nîvan Abîd Gürses bixeye, nivîskarê kitabê, yê dinê hevalekî dinê ku kitab xandiye Nihat Akar, ev zî dereqê kitabê de ev ê fikrê xwe bibêjî. Min bi xêr hatin kek Abîd. Gelek spas. Xêrdar. Çawanên baş in. Berê her tiştê te pîroz dikin ji bo nivîsandina vê kitabê. Gelek spas doktor, gelek spas. Nihat tu çawa yî başî? Başım gelek spas doktor. Erê ez naxwazim dûr dirê ser vekê bisekinim, yani hevalekî daxîlê programê bûne. Berê disan çend caran gerek Abîd Gürses gerek Nihat Akar bûbûn nîvanê çarpêl medyayê. Ez dibêjim bi carekê de em derbas programê bibîne baştir e. Kek Abîd ez ji te dest pê bikim. Va fikra nivîsandina vî kitabê çawa çitan derket holê, çawa derket holê? Çi bû sebeb ku te va kitaba hena nivîsand? Başa gelek spas. Ez beriya dest bi axaftina xwe bikim. Dixwazim ev ê hevalekî me hêja kadroyekî hêjayê rizgarî Nedîm Çelîk sê roj berê vefat kir. Rahma Xwedê lê be. Serê malbata wî û hevalê wî dost ve hevalên wî sax be. Hevalekî hêja bû. Li İzmîrê dima vefat kir. Ez bawerim Spas. ya kişî îro roja ez bawerim 8 sal berê hevalê hêja Nevzat Saxneç çû Rahma Xwedê li wa bê û beriya mixwast beriya dest programê bikin ew her di hevala bînin bîra xwe. Nedîm Çelîk sê roj berê li İzmîrê vefat kir û Rahma Xwedê lê be. Serê malbata wî dost û hevalên wî sax be. Derheqa vê kitabê de çawa fikra nivîsandina vê kitabê derket holê. Pêşî fikrekî wiha nebû ku bibe kitabekî. Pêşî teqrîben 8 sal berê 9 sal berê hinek înisiyatîv hebûn ji bo danîna partiyekî girseyî. Hingî min jî wekû fikrê xwe pêşniyar û nîgaranên xwe pêşkêşî va hevala bikim. Em dîsa nekevin aynî xetayên berê ji ber ku em Kurd çend cara ceribandine me ku em partî deynin, partiyên girseyî ser neketibûn. Bi vî awayî dest pê kir. Wekû pêşniyar û nîgaran dest pê kir. Wext re bû tekstekî pişt re me dît ser vê meseleyê bi rastî jî gelek heval hene weke hev difikirin yani. Gelek heval hene tespîtê müşterek dikin lê ewana yani her yekî bi aliyê xwe de ew ê dikir. Min weke çi dibêjin? Tiştê ku nav kadroyên siyasî û rewşenbîra de hebûn, fikrên got hebûn, münaqeşeyên got hebûn, ya min jî
نرینن مجی هبون اوانا بون وکا کتابکی وکا چه دبیجن تکستکی متنکی ماسن پاشه هنک پیشنیاری هن حوالو دوستان جی چه بو گوتن اوا تشتکی هجایا هن شویجی فرهتر کورتر کر بر حاصل وکا کتابکی درکت دست بکر دا اوسا دست بکر لی گاوا من دست بکر کو ام دکو داره خطا دکر از هنکی پیدا چوم وقت ترکی دبیجن الی یوردامی کردی دبیجن پارمساندن یعنی دست بلکی از گهم نقطه کی جبو کو ام جه خطاین بره رزگار بن خلاص بن لازمه ام جه kültüra kevin politik ya beri dur bikevin je dur bikevin bigejin kültüreki nu kültüreki politik a nu go hata nekin nego tabelaya partiye ki nu deyinin bejirme parti ki nu daniye ama tevgereki pek binin rasti kültürel politik ji nu be Gerek ispat. Anha ez de sernivîsa kitabê kültüreki politik û paradigmaya nû. Tu wexta di xeberdana xwe de tu dibêjî kültüra politik. Yani ferqek heye navbêna kültüra politik û kültürekî politik. Alî zimîn kültüra politik, kültüreke politik fark nine. Kültüra politik, politik kültür, siyasi kültür, kültüra siyasi. Başa. Ve de em ji paradigmayê dest pê bikine. Yani paradigma berê her tiştê tê çi manê ji bo te paradigmaya kem çewabû ya nu ev çewabı bî? Paradigma alemekî fîzîkê kun ev mefhum bikar aniye. Paradigma bi zincireyê hêjayiyane manayê wî Türkî dibêjin değerler dizisi. Li vê derê min paradigmayê bêhtir wekû hedef, wekû armanc, weka mihwer, wekû doz bikar aniye. Paradigma yeke nû çima paradigma yeke nû kültüra politik û paradigma hevdû temam dikin. Kültüra politik û paradigma ji hev nikarî ji hev cuda bike. Gava ti kültüra politika berê ya Kurda çi bû? Mesela li gor vê paradigma hebû. Bêje hema partiyê Kurda hemû illegal, rêxistinê illegal diparastin, xebatê çekdariyê diparastin, rasyonalê devletê kabul nedikirin. Niha praktikê de hemû partiyê Kurdên Türkiye nav rasyonalîter, nav sistema Türkiye'de siyasetê dikin. Paradigma bi vê manayê de me bikar aniye, yani hedef, armanc, doz û çima paradigma mihwera wî de ziman û nasname ew jî ji rewşa milletê Kurd derdikeve. Rewşa milletê Kurd, Kurdistana Bakur de cudatir e ji Kurdistana İran, Iraq, Suriye. Kurdistana Bakur hebûn û mafê Kurda tamamen ji binî de hatiye inkar kirin. Ji bo ku em bikaribin xebatê bikin pêşî divê hebûn û mafê xwe bidin qebûl kirin. Hebûn û mafê me jî ziman û nasname ye. Ji ber vê paradigma nû de evê me armanca me ziman û nasname ye. Zimanı nasname. Yani vek nasname tu dibêjî nasname milletê Kurd, hebûna milletê Kurd bê qebûl kirin. Belê nasname. Hebûna milletê Kurd, Kurdistana Türkiye'de hatiye inkar kirin. Esasen xebata milletê Kurd, Kurdistana Bakur da xebata ev ye hebûna xwe dana qebûl kirinê ye. Yani em nînin. Resmiyeta Türkiye'de Kurd nînin. Tabii
hebuna kabul kirna hebuna Kurdan vek milletek li bixera mafê Kurdan zîtinî holê ew ji vekî Otomatik mantığına. ew ji wekî ji zimîn dest bike heta federasyonê nizam dikarî heta her cihê zî biçe yani ew Belli. erê di wî meseleyê de mesela ew ê yani sînor çi bibî? Eğer Kurd Türkiye ser daxazên minimal Erê lehev nekin ve ser çi lehev bikin? Eğer Kurd Türkiye ji bo bi destxistina mafê zimanê birferberde bi zimanê Kurdî resmîkirina zimanê Kurdî dana qebûlkirina îdentîteta Kurdî yani hebûna Kurda xebatê nekin ji bo çi xebatê bikin? Berê me digo Kurdistanekî serbixwe yekirtî demokratîk sosyalîst û dev jî Kurdistana serbixwe berde em nikarin Kurdistana otonomî bi dest xînin. Madem waye ji xwe Partiyê Kurda îro Kurdistana Bakur da partiyê îlegal namayene. PKK îlegal e PKK dibêje Demokratîk Türkiye Demokratîk Cumhuriyet. Ji bo Demokratîk Türkiye Demokratîk Cumhuriyet jî mirov şerê çekdarî nake. Hewceyê îlegalîte jî nîne. erê Ji ber vê yekê Kurdên Bakur, Kurdên Türkiye ji xwe nav sîstema siyasî ya Türkiye'de xebatê dikin. Madem nav sîstema siyasî ya Türkiye'de xebatê dikin, ser mesele ziman û nasname divê lehevdû bikin û doza dava ziman û nasname bikin. Ji bo ku Kurd mafê ziman û nasname bi dest xînin ne hewceyê şoreşê ye. Ne hewceyê Türkiye'de em şoreşê bikin. Doza Kurda ne doza guhartina devleta Türkiye'ye. Doza Kurda dana qebûlkirina hebûna Kurdan e. Xebata me aslê xwe de xebata me ew e hebûnê ye. Hebûna me nayê qebûlkirin. erê pekî yani ji bo vî ya bibêjine hêzê Kurd yan Kurdan bi hev re ziman û nasname dan pêş. Ji bo çi ji bo vîya çi organizasyon dibe Ena ew jî re organizasyonekî divê tabii. Bêguman Partiyê Kurda dikarin serxebûnê jî biparêzin, federasyonê jî biparêzin, konfederasyonê jî biparêzin, liberal jî bin, çep jî bin, rast jî bin, ew tiştekî diye. Lê tiştekî esasî zimana esas e. Ziman hatiye ihmalkirin. Devlet giraniya xwe daye asimilasyonê Kurd giraniya xwe nedane ziman. erê yani dema nêzik de mesela ji bo ziman komerakê hate ava kirin hêzan berê piştgiriya wî kirin daviyê zêde rolekî mezin nelîstin tu dixwazî van hêzê Kurd bi hev re ji bo zimîn organizasyonekî çêbikin yan van Pêşniyarê min vê kitabê de pêşniyarê min heye. erê bi hev re yek partiyekî çatı örgütü çatı Ez dibêjim tevgerekî müşterek yan jî çatı örgütü yan jî alternatîfekî dî. Ez dibêjim lazım e tevgera zimanê Kurdî yani Kürt Dil Hareketî. Ne politik ha ne siyasî. Qesta min ne tenê Kurdin jî. Qesta min ne tenê Kurdin. Dersên bijarteyê de derket holê ku Partiyê Türka jî hene ku dixwazin zimanê Kurdî serbest be. Kampanya vê carê Partiya Deva, Partiya Gelecek ew jî ketin nav kampanyayê de. Em çênabe bêjin Türka hûn her ne aliyê dî. Bilakis mesele bi destxistina mafê ziman da Partiyê Türka re jî hudûd em nadeynin, çênabe em deynin. Erê ev tevî maneyê ki yani va gavekî demokrasiye aynı wextê de ji bo demokrasiyê wexta yên kesekê vîya ji bo demokrasiyê
lazım dibinin, zaruri dibinin ev gav ki davjın emzil hembervan gav ki dine bavjın ki nezik hevdi bibine behevra bikar kar bikini ev çi dibi bula bibi ki dibi bula bibi devi mani ne oldu? Beli. Evet. Yani kastamen dve em kekali Kemal dve em zelal bin. Henek hene mesela digotun işte hemvelati azad, özgür vatandaş. İşte henek hebun anayasal vatandaşlık. Kastamen ne vatıştana? Ev peşniyarı men partiyi kurda le Kurdistana Bakur bi yan parçayı dibi. Programı van siyasi hene. Çenabe ev parti devşi programa xo siyasi berdin. Le balam da aynı vakti de lazıma jibo zaman u nasnama bibin xwedî paradigmayekî nû bibin xwedî programekî nû müşterek. Evet, müşterek behevra dezgehan çebikin mesela. Evet. Evet, gerek ispas. Min vecare baştır fam kir. Baş. Kek nihat te yek jivan kesek kitap xandiye tuyi tu çi dikarî bibêjî derheqê kitaba kek abitta? Ez dibêjim kitap tam vaxtê xwe da derket. Belkî hinkî dereng jî mal. Kitap bi rastî jî rewşa me Kurda a îro dîtiye tahlîl kiriye û gihîştiye qenaatekî ku paradigmayekî nû çêbûye û divê em gora vê paradigmayê gavê xwe bavêjin. Kitap wek kitabekî destê ye. Yani taybetî ji bo xortên Kurd ku bixwazin di vî tekoşînê da cî bigirin divê herkes vê kitabê bixwîne. Ji ber ku ev kesê ku vî kitabê nivîsandiye kek abid ji xwe bi xwe 40 sal e nav vî tekoşînê da ye û hatiye wî qenaatê ku îro paradigma guheriye û paradigmayekî nû heye ew jî zimana nasname ye. Niha li vir ew ê min çi ye? Yani tiştê ku ez ji vî pirtûkê fehm kirim em Kurd 40 sal e tekoşîna me berê em bêjin berê 12 îlonê meselê çînayetî bû, sinif û çizam tabaqê bû û meselê sosyalîzmê bû. Me digot kî zêde sosyalîst e ew rast e û herkes digot ez rastim êdin çewt e. Dûra niha mesela hatiye cîkî din em ew ê münaqeşe dikin. Tiştên stratejîk münaqeşe dikin. Her tim me tiştê stratejîk münaqeşe kiriye. Tiştên taktik û acîl di ortê de maye ya jî hûn de bûye. Çi ye tiştê ku em münaqeşe dikin çi ye? Kek abid jî behs kiriye kitaba xwe da. Yani em Kurdistanekî çawa li ser wî qiyametê radikin. Li ser wî em hevdû xayîn çizanim xwefiroş û ne Kurd îlan dikin. Yani vaxtê ez bi giştî li rewşa rêxistinên Kurd ya jî tevgera Kurd mêze dikim ê ku ne xayîn e ne maye. Ê ku ne xwefiroş e ne maye. Ev tiştana hemû ji ew tê. Münaqeşeyên stratejîk Kurdistanekî çawa. Niha herkes jî dizane meselê Kurdistanê, Kurdistanekî çawa em bi xwe serê xwe nikarin biryar bidin. Pirsa Kurd û Kurdistanê bûye pirsekî beynên milel. Bûye pirsekî navnetevî. Em mêze dikin başûr çawa bû çi dixwastin? Otonomî, dûra otonomiya rastaqîne, dûra hatin ew federe devlet bûn, federatif. Li Rojava her tim ew wan tê guhertin. Daxwaza wan tê guhertin. Kanton bû, dûra bû federe, niha nizanim çi ye. Ew zêde xuyanîne. Vaxtê em van tiştana münaqeşe dikin û hevdû aciz dikin, hevdû xayîn û dijmin ew dikin, zimanekî pir dijwar li hember hevdû bikartînin, ev tiştana nehewce ye. Eger em 40 salê berê
ev paradigmaya nüye îro me dest pê bikira me bigota em ziman û nasname dixwazin me wisa dest pê bikira niha qet nebe mafekî me dest xistibû lê me heta niha tû maf dest nexistiye û heta 40 sal şer jî çêbûye şerê çekdarî hê jî me mêtrekî axa Kurdistanê xilas nekiriye dev ji axa Kurdistanê berdin meselê ziman û hebûna xwe me nedaye qebûlkirinê di mekazagona Tirkiyeyê de yani ev çi ew karasete hatiye li ser me rêxistinên Kurda li ser siyasetê Kurda îro divê ev tişt bêguhertin ew jî spas dikim kek abê pir xweş ew kiriye îzah kiriye divê em her tişteyên hincikî bira hemû partî hebin bername wan çi dibe bira bibe serxebûn dibe federatîv dewlet dibe otonomî dibe çi dibe bira bibe ew ne mühîm e partî bira hebin divê hebe jî lê ê ku aniha ji me re lazim e tevgerekî parastina zimana zikmakî ye ev tevger çawa dibe kek abêt Pirtûkê de çend sayfe pir xweş rêz kiriye divê her kes tê de hebe ê ku dixwazin milletê Kurd di makazagona Tirkiyeyê de resmî bê qebûlkirin nasnameyê wan bê qebûlkirin divê em bi hev re gav bavêjin ev dikare HDP bibe dikare DBP bibe dikare PAK bibe dikare kesên serbixwe û sivîl organîzasyonên sivîl bibe ferq nake lê divê em gavekî bavêjin ji evê dest pê bikin tiştê ku em dikarin bikin dest pê bikin îro ev paradigma hatiye evê me rojeva me girtiye û ez pir jî kêfxweş im ku herkes li ser vî tiştê ew dike li ser vî tiştê disekinin münaqeşe dikin Destûra te hebe paşê ez tiştekî dixwazim hate bîra ez tişt gibi pirs bikim kekniha ji te ji ber ki yani ez eger temam kir ez dikarim tişkî ha bira tamam bike paşê ez temam bike te temam li vir tevgera zimanê Kurdî kek abid jî nivîsan diye ez numûnekî li her derê numûnekî didim a Bangladeşî li Bangladeşê rabûn tevgera zimanê zikmakî çêkirin em bêjin çend kes ev tevger dora xwe da hêdî bi milyona însana kom kir ev tevgera zimana zikmakî bû sedema rizgariya milletê Bangladeşê em 20 milyonên Bakurê Kurdistanê da û herkes jî dibe em zimanê dixwazin zimanê Kurdî resmî bibe lê em nikarin gav bavêjin çima nikarin gav bavêjin ev meselê kültûra siyasetê de em ê ew bikin li ser wî bisekinin a mühim li vir dezgehekî mezin dezgehekî girseyî dezgehekî ku rêya me rêya rizgariya Kurdistanê veke ev e tevgera zimanê zikmakî ye ez li vir noxtadeynim zêde ew nekim ji bo ku ez bikarim fam bikim yan zê temaşewan bikarim fam bikin ji ber ki berê mesela ji bo yekîtiyê pir tişt hate gotin hinek tiştî hatin kirin lê tevgerekî wihayê girseyî çê nebû mesela cara pêşin em li mesela UDG'yê da dibînî wan hem acil talep hem zî talebê mezin bi nav kiribûn nav acil taleban da mafê zimîn ev tiştanan zî hebû piştê cuntayê 5 qolî hevkarî hebû disan wan zî cî dabû acil talepler naskirina ziman nizam hüviyeta kurdeyatiyê falan lê ji bira tê famkirinê ki mesele ne bi tenê gotin e gotin bi avakî gotin li vir wê heye lê çima gotin hebû lê gav tune çima tişkî mezin çê nebû erê
بله گوتنه که مارکس هیه کارل مارکس دبیجه فیلوزوف دنیای پر خوش شروع دکن دنیای پر خوش ناز دکن لی ev giring e tabii lê giringtirin tişt guherandina dünyayê. Niha em jî rewşa xwe dikarin pir xweş ew bikin, tarîf bikin. Em dibêjin em milletekî bindestin, sömürge ne? Milletekî bindest çi dixwaze? Rizgariya xwe dixwaze. Yani pir tiştekî tabiî ye. Li vir em hemû bihevran. Lê wextê tê kar û xebat ev tişt pir diguhere. Ya mezeke yani tıbbi çi Slovakî bidî ew ê HDP tu aynı roj dibî xain. Aynı roj dibî xain. Çi ye HDP Kurdistanek serbixwe naxwaze. Baba naxwaze bi zor e. Yani naxwaze diye em nikarin li ser ziman li ser hilbijartina werin cem hev tifaqekî bi hev çêkin. İşte ev tiştana dibêjim de ew de birakek abid jî behs bike mesela kültüra nû da divê em ew bikin münaqeşe bikin. Yani çi mana be sebep çi ye? Gelo Kurt ne insanın? Gelo Kurt ne xwandane? Na. Kurt jî wek her milleti ew bune yani politize bune hatta gencin Kurda ez dibêjim li dinê herî zêde politize bune gencê Kurdan e li dinê. Lê car jî tişkî dibe her tişt ew dişe. Ji ber ku em li ser tiştên stratejîk li ser tiştên ku em nikarin ew bikin, li hev bikin, li ser wan tiştana münaqeşe dikin. Baş ez vegerim kek abîd gerekî spas kek Nihat kek abîd wekî min kek Nihat pirs kir yani aliyê gotin da mesela zaman berezî hatiye vekirin aniye hene kesan aniye zimîn zaman tiştîkî gerekî mühim e cî acil taleban da cî girtiye lê hereketî wayê girseyî nav Kurdan da çê nebiye yek ev ne bi tenê hêzê Kurdan nav partiyên devletê da Dema Demokrat Partiyê da Dabiyê da hene kes milletvekilî derketine qala zimin kirine serbest kirina zimanê Kurdî kirine nav CHP da kesên waheye ne em alîkî da ji ber ke tenk fikrî da mesela pir cara me gotiye ev partiyên devletê ne loma me nexastiye yan zî nekiriye yan zî bixe bawerî nekiriye bi wan re yek karekî bikinê. Vîya da divî tiştê de kültür tê pêşiye yani tiştekî de basikê kültüra politik çi ye problemê me yani aliyê kültürî da bejî. Kekê doktor beriya her tiştî mesele zimanê Kurdî gelek zû da ji aliyê gelek camê re ve hatiye rojevê. Ahmedê Xanê ta teqrîben 400 sal berê vê meselê bahs kiriye. Yani ez tiştekî nû îcat nakim ya min ne tişteke xebatekî mütevaziye der heqa mesele ziman da Kemal Badırlî heye em bêjin İsmet çi bû navê Doktor Nurettin heye û birayê xwe re bêjim Celadet Bedirxan heye Motkilî Xelîl Xeyalî heye yani gelek hene ku berê da niha jî der heqa vê meseleyê de serê xwe îşandine Kurdistana Bakur jî Mehmed Emîn Bozarsan alfabe derxistiye û gelek kitabê hêje tercüme kirine qesta min ew gelek camerê dî jî der heqa ziman da giringiya ziman da xebitîne lê pêşniyarê min vê kitabê de tiştekî cuda ye cevaz e çi ye ez dibêjim partî û rêxistin û rewşenbîr hunermend elîtê Kurda tercihê wan siyasî çi dibe bira bibe divê bi hev re pêk ve tevgerekî ziman pêk bînin
tevgera zimanê Kurdî başa kî têda cih bigire? Ew partî, ew rêxistin, ew kes, ew komeleyê got, ew hunermend, ew rewşenbîrê got dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerde, zimanê fermî Tirkiye, ew têda cih bigirin. Xebatekî legal, kanûnî, meşrû seranserê Tirkiyeyê de xebatekî wisa medenî bikin ku devlet jî, hikûmet jî, partiyên îqtidarê jî, partiyên muxalefetê jî bêjin el-heq xebatekî wiha heye, daxwazekî wiha heye, talebekî wiha heye, em ê pêk bînin. 2018 de 8 partiyê Kurdan Diyarbekirê platforma zimanê Kurdî ava kirin. Li wan pîroz be. Platforma zimanê Kurdî kar û xebatê wî salê carekî derxistina beyanekî be, manayê wî ewa xebata xwe nake. Platforma zimanê Kurdî de ew partiyên ku têde ne lazim e sekreterê wan hazir be civîna wan de. Ji ber ku ji bo Kurdê Bakur îro ji zimanê Kurdî girîngtir tiştek nîne. Pêşniyarê dî hemû xapandinê Kurda ye. Kî çi dibêje bila bêjî. Kî çi program pêşniyar dike bila bikî. Xeynî zimanê Kurdî îro Kurdê Bakur nikarin li pey tiştekî dî herin. Ji bona vê yekê divê em rewşenbîrê Kurd, siyasetmedarê Kurd giranî bidin, zext deynin ser partiyê Kurda, rêxistinenê Kurda, rewşenbîrê Kurda bo tevgerekî zimanê Kurdî pêk bînin. Navê wî çatî örgût ye, navê wî cephe ye, navê wî çi ye ez nizanim. Divê ew bixwe pêk bînin. Doktor tiştekî baş zimanê Kurdî ewa bûye salekî 2 salek ketiye Rojava Kurda de. Lê bi awayekî rêk û pêk neketiye Rojava Kurda de. Ji ber ku pêşengiya wî lazim e platforma zimanê Kurdî pêşengiya wî karî bike. Par sala par biryarekî girtin gotin em ê kampanya îmzayê vekin, heta niha em nizanin encama îmza kampanyasî çawa çû, salek derbas bû. Ez rexne li wan nagirim, ez tenê ew ê dibêjim. Kültûra polîtîk eleqeta wî çi ye? Kültûra polîtîk eleqeta wî gelek heye ji ber ku kültûra polîtîka berê di nav rasyonalîteya sîstema devleta Tirkiyeyê de xebatkirinê hema red dikir. Li îro hemû partiyê Kurda nav sîstema siyasî ya Tirkiyeyê de kar dikin. Eger ev partiyane ji bo ziman û ji bo hilbijartin jî neyne ba hev ji bo çi hene nexwe? Manayê wî divê em kültûra berê rizgar bin. Kültûra berê sekter bû. Sekter bû. Hevdû qebûl nedikirin. Demokratîk nebûn. Plûral nebûn. Pirdengî pirrengî nebû. Ew hîn jî serdest e. Kek nîhat axaftina xwe de got. Got partiyekî diçe merheba dide HDP dibêjin bûye xayîn. HDP diçe tiştekî dîdike dibêjin bûye xayîn. Ev kültûrekî nerast e. Tu rexneyê te PKK re HDP re divê hebe, bila hebe. Rexneyê te hebe, manayê wî ne ev e ku tu nikarî pê re îş bikî. Tu ji bo zimanê Kurdî nikarî bî partiye, hemû partiyê Kurda re, ne tenê Kurda, Türka re jî tu nikarî bê îş bikî, tu dava çi dikî, doza çi dikî? Peki ez pirskî wiha bikim. Tevgera zimanê Kurd ji ber ku zimanê Kurdî di resmiyetê de bê qebûl kirin. Tevgerekî wiha ava bû, yan zî komelekî wiha ava bû. Nav çi dibî bila bibî. Di rêveberiya vîya da mesela yê kesekê
ji partiya AKP'ye yan ji CHP'ye li zimanê Kurd diparêzê dixwazî zimanê Kurd bi resmiyetê da weke resmî were qebûl kirin. Ew kesê dikarin rêveberiya vî tişê da cî bigirin yan na? Çimana? Erê peki Çimana? Ama zêdetir tiştekî dibêjim. Müsteşarê MİT müsteşarî yan jî Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ali Agar ew dibêjin ya katil çê dibêjin Mehmet Agar dibêjin. Ew jî ji bo zimanê Kurdî bixebite bira bixebite çi? Çimana? Peki yani viyada şerta Kurdbûyîn, Türkbûyîn tune ve demeti dibêjin. Ne şerta? Tam bilakis. Yani şermekî mezin e got zimanê 20 milyon insan, 3 milyon insan hatiye qedexe kirin sala 2022 diya da. Ji bo navê yekê doza zimanê Kurdî, doza nasnama Kurdî, dozê revane adîlin ji wê adîltir, ji wê revatir dozekî dunyayê de tune ye. Ji ber ku mafê tabiî ne, mafê sürüştîne tabiî ne devlet ev tiştane qedexe kiriye. Ji bo navê ez dibêjim doza Kurda doza hebûnê ye. Ji ber wê dibêjim Kurdê Türkiye xebata wan xebata hebûnê ye. Yani divê xwe bidin qebûlkirin. Em resmiyetê de nînin. Em wekû Kurd tune ne. Rast e. O kültüra alaqeta wî kültür gelê çawa nîne. Kültüra berê mixabin politik kültüra berê got mirov politik kültür ji ku werdigire? Ji civata xwe werdigire. Ew îdeolojiyê ku diparêze digire. Nûmuneyê ku ji xwe re dikiriye îdol digire. Me çepîtî dikir. Çepîtiyekî ekstrem. Me çepîtiyekî ekstrem dikir birayê hêja. Em li Bilîsê de me digot Ekim devrimini gururla selamlıyoruz. Em çima Ekim devrimini gururla selamlıyoruz? Çima yani? Urus hatire bitis işgal kirne em hacb Urusa nakin. Em çima Urusa beşin. Yani bir rızgarı ketibu bu Ekim devrimini gururla selamlıyoruz. Em nikarin civina xwe de zimanê xwe qise bikin. Em nikarin tiştekî bikin. Navê me tuneye, zimanê me tuneye em rabûne kawa digot nizanim Çin dörtlük nizanim çi yani çi meseleyi Çin'e mi hal dikir? O yani birastî jî tiştê acib meşhur bûne. Ez zêde dirêj nakim ez vegerim ser kitabê. Hayran divê kitabê de paradigmaya nû ziman û nasnama kültüra politik nû çima hatiyen münaqeşe kirin ji rewşa me derketiye. Yani ez neçûme gor dilê xwe zevqa xwe min tiştekî pêk neaniye. Gava min dest bi nivîsandina evê pêşniyar û nîgeranên xwe kirin ji bo pêkanîna rêxistinekî berfireh, demokrat, şeffaf, seküler, plural hêdî parbisandinê ez giham politik kültüra kevin, politik kültüra nû. Politik kültüra nû divê em yek kevin berê rizgar bin, dûr bikevin. Mixabin hîn jî politik kültüra kevin li ser Kurda zêde tesîra wê heye. Hîn jî. Ez dixwazim li vira tişkî serrast bikim ji ber ke mesela yekevî wek hevibûyîn îdeolojiya Rusan ne ev ji Rusan kemtir e şoreşa Fransayê de bin dizanin yekevî yek sloganê wan bû vekî dinê li memleketê me tarîxê de mazdakî hene, hürremî hene ji bo wî pir karbiye Mars yan zî yêdinan kesê dinan zî ji wan deran girtiye ne ji bo xatirê wan bû tabî yekevî sosyal demokrat bu avakî dinê diparêzin, komünîst bu avakî dinê diparêzin lê rast e ve ekstrem bûyîn ba Kurdan da zêde bû dikariyan tişkî dinê zêdetir makul vî tiştê biparêzin. Ez bi te rame va doza Kurd tabî doza Kurd
من گفت دوزا کرد یعنی یک زمان دوزا کرد زمان کارانینا زمان خه یک جوانه پکی وکدنی چه هیه ناو دوزا کرده دا دکتر دوزا کرد دعوا کرده دعوا کی مازنه و دوزا ملتکیه yani döveke da nav rasyonale Türkiye'de em gora vekta rasyonale Türkiye hareket bikine gora işte pivane demokrasiye falan dibin temsil dibin falan dışmış duvar rasyonel anda em çava dikarne qala doza Kürt bikine az deme vur yani naha vaka ku kitabı da gotiye دست ما در رچته حاضر نینن باور کنینه چاوا مرو جه خطای کون دور دکوه دگیجه تشت نو هنگی فرق دکه کو خطا کریه نها ام نکارم پروگراماتیکا کردن دنیای کردن ترکیه همو چاره سر بکن لی پارتیین سیاسی کرده کوکوان 5 سال 7 سال 8 سال بری هنه پروگرام واهنه اولا خباته کی کرنه ایرو بلکی هنه کی ضعیف کتنه هنه کی بچوک بونه هن پارتی ماستر بونه لی دوزه کی بردوام دکه هم تشتر تبلیغ نکن پارادیگما نو گاوت بجم زمان ناسنامه جبو کردستان باکور از دبیجم جبو ترکیه از دبیجم جبر کو روشا کرد عراق و سوریه ایران جمع جداتره لور چما زمان و ناسنامه بویا محور جبر کو زمان ما هاتیه قدخه کرن اسیمیلاسیون ام دحالن ام دبن ترک ناسنامه ما جی دبه ترک گاوا تو زمان و نازنامه خواه بدست اینی تو هبونه خواه دی قبول کرن مافی خواه دکاری دوزا مافی خواه بکی تو دکاری وکا کرده کی پرورده خواه ببینی نازنامه تا دا کردبونه تا ویت دیار ببه جبو ملته کی 20 میلیون 3 میلیون چی پیوسته دی تو دوزا وا بکی دعوا وا بکی لی گوا اول گوا پیشی و حرکت کرد ایرو جی رابه زمان و ناسنامه یا باشه yani az Ali din adam tabi zaman bu temsiliyete vekta temsiliyet beşket temsiliyete kurdan hadi dezgah resmi bun zamazi peş vardı ki em dibinne ki direkt paralel tişteki navbena karanina zemin o dezgahında divan şartında ne bitene veka devleti Türk yek sebebe ve tabi devleti Türk kadehedeki yanzi lem tadadı ki lem millet tersini li aliye dine da millet bxe be karanina vi fayda nabini fayda ki ekonomik jiber ki zamanı kar xebat ticaret ne jibo vi mesela problemi ki dine derdi ki bu oli çeye temsiliyet aliye temsiliyet da ma Kurd براستی به adaletten temsil kirin yani çi nav rasyonel Türkiye'de em bigirni mesela yerel yönetim belediye evet. Hava dikari şuna mesela Kürçüma mekazın valiyan kaymakamın derhinin cibidin vi kare belediye bekin. Evet. Naha ev tişti kutu dibeci تقابل گوهرتنا هن تشت اداریا دولت ترکیه دیگه جکرم خورا بار گوهرتنا اداریا دولت ترکیه نخنه سکره کرده کرد بلا نبن حمال گوهرتنا ترکیه جواتا کی مازنه 8 میلیونه 20 میلیونه وی کردن کرد بلا پیشی زمان خواه ناسنامه خواه بدست خینن
جبو زمان و ناسنما خواه بخبتن باشی رابن باتشتی که تو دبیجی بحث بکن قرعتا من اوه اگر Baş, ایرو baş emver ne helbijartını yani rasyonel Türkiye'de helbijartın heye partizi abadıbın partiye بمان پارتی kurdan کرده هموجی پارتی لگالن دوی بکبن legalın gerek resmiyet eda helbijartın eda xer nişan bidin. Eğer helbijartın eda reyvan ve zedebin evtevi maneyi ki serketi ne. Eğer kim bir bi ser neketine wî tiştê qebûl bikin. Pekî em mesela via helbijartinê de dikarinê weke şert wê pêşiye bibêjinê kê partiyê yan zî kê cepheyê va pêşniyarê me qebûl kir em helbijartina pêşiyê de piştgiriyê didinê wî. نه تنه هلبجارتنا سیاستا کردان دا لازم زمان و ماسنامه ببی اساس کی زمانی من بدی از پشکریاوی بده بکم کی ناسنامه من بدی از پشکریاوی بکم yani ام نکارن وکا Selahattin Demirtaş dibêje ortak devletimiz, ortak nizanım şeyimiz, ortak nizanım devleta Türkiye ne devleta Kurdaya. Devleta Türkiye hebunu mafê Kurda kabul nekiriye. Zimanê me ne kabul nekiriye. Bila zimanê me kabul biki, bila nasnama me kabul biki, piştê hingî belki em karin bêjî ka ev devlet çawe ya devleta me ya jî ya ne devleta me ya jî. Îca ji bo navê mesele ziman bila ji henekara weka daxwazekî reformîst damga dikin ne wisa ye. Doza ziman daxwaza ziman daxwazekî şoreşgerî ye. Îro Kurdên Bakur û Tirkiye ji ziman û nasname şoreşgertir tu daxwaz tu ne ye. Eger daxwazê dî hemû direwin. Direwin ji ber bi dest nakevin. Baş Yani ji bo em nikarin Kurda bikin hemal. Kurdê Türkiye partiyên siyasî Türkiye her tim Kurda kirine hemal. Em ne hemalê wanin. Eger guhartinekî çêdikin bira çêkin ji xwe re. Lê zimanê min bide, zimanê min bide, nasnama min qebûl bike, piştê hingî were em tiştê dî jî bipeyvin. Esasen partiyê Kurda bikaribin tevgerekî qewîn tevgera zimanê Kurdî pêk bînin bi hemû etrafên ku qedexeyên ser zimanê Kurdî dixwazin rakin. û ez westiyam hinekî kek nihat re ew ê bipeyve ez hinekî baş ez kek nihat pirs bikim. Kek nihat tiştekî kek abîd got yani tiştî müşterek bi hev re hereketa zimanê Kurdî wek bikin ew aktûel e yekî zî aliyê weka kanûna internasyonal dazî tiştekî meşruye gora kanûnê Tirkiye zî yani ev tiştekî makul e li hember wî zêde tiştek tune ji ber wî em di vî çemberê de wexta benê bahev de zêdetir em ê tesîr bikinê ez bi wî bi te re me lê aliyê dinê de mesela partiyê polîtîk ne bi tenê ziman ew dixwazin bibin desthilatdar zê dixwazin mümkün e hinek kes mesela hadep dixwazî bibî belkî hikûmetê pay bike yani di her aliyê da bi tenê mesela ziman danine meseleyê dirê da zî ew xadî fikir raman ew tişkî meşrû ye normal e yan na? Çawa vê daviyê te tişkî got Yani got mesela ziman ji bo me ji bo Kurdan tişkî mühim e erê ez qebûl dikim ji bo wî zî bi hev re gerek kar bikin lê ev tê wî maneyekê wexta partiyê siyasî ava bûn yan zî kesekê dibêjin em partîk me ye partiyê me ye siyasî heye bi tenê xe bi zimîn dorpêç bikin yani mana partîbûyînê çi ye mana partî Rewşa me Kurda cudatir e. Rewşa Kurdê Tirkiye mesele ziman dertika pêş. Ev mesele ev talep ji rewşa me derdikeve. Rewşa me taybet e dünyayê de bê emsal e. Weka Kurda nînin zimanê qedexe kirî nînin.
Na melli servi lehev kir. Giştik jibovi kar bikin. Ev talebeki acile jibovi kar bikin. Le dervayı mesela çi bibêjim derheqê petrolê da mesela yanzî derheqê çevreyê da yek tişkî dinê de fikirî ev zî tişkî normal ne yani partî varan dibêjin em partî ne partî Erê naha mesele li vir çi ye? Yani pirs a mühim li vir tiştê ku me hemûyan girê dide, yani tiştê ku kêk abit li wir nivîsandiye, tiştê ku me hemûya girê dide mesele ziman û nasname ye. Di vî çerçeveyê de em dikarin werin cem hev. Partî car partî ciddiya xwe bira bikin. Bira partî hebin. Yani ew ji bo vî tiştê re ew nîne asteng nîne. Lê çi ye? Divê îro em hemû pir baş dizanin dewletê Tirkiye me dorpêç kirine, me fetisandine û nahêlin em gavekî bavêjin. Çi partî dikarin tişkî bikin, çi komala dikarin tişkî bikin, çi jî partiyên resmî ku 6 milyon ray digirin dikarin tişkî bikin. 10,000 qadirên ew partiyê resmî ku 6 milyon ray digire girtine avêtine hender. Ha li vir tişkî derdikeve ortê. Divê em tiştê din hemû deyînin alîkî. Partî karê xwe dike, nizanim komal karê xwe dike, êdin karê xwe dike. Lê ji aliyê din da em hemû tên cem hev. Ji bo zimanê zikmakî. Ha Tirk, partiyên Tirka eger ew jî dixwazin zimanê Kurdî resmî bibe ya jî Kurd di zagona Tirkiyeyê de ew bibe bên qebûl kirin sersera ser çava. Lê em van tiştana ew nekin, tewlî ev nekin. Niha em hatine rewşekî wisa ku meselê ew ê münaqeşe dikin. Meselê ziman û nasname münaqeşe dikin. Ez dixwazim li ser mesela ev kültura nû hin tişta bêjim. Derê ez tişkî pirs bikim berekî tu bitî wîrê erê hereketî hevbêj bi hev re dervayê wan partiyan ava kirin yek modele yek rêye. Mesela yekê dinê derkevî ew kesê werzî hene niha nav partiyê devletê Tirkiyê da cî digirin bibêjin em bi vî rêya zêdetir dikarin bi tesîr bibin bi ferma wezî werin nav CHP yanzî AKP da bigirin cî bigirin em mesela ziman li vira baştir dikarin wê holê wê demê em ê çi bikin? Ya li vir tişkî derdikeve ortaya. Yani her carê ku ew dibe hilbijartin çê dibe ka ew partiyên ku hinkî qala mafên Kurda dikin hene. Her tim ew ê hebe jî. Ji ber ku Kurd ew e. Yani em bêjin noxtê kilît de ew ê de ye. Kî bixwaze bibe hikûmet divê hinkî xwe nêzîkê ew bike. Nêzîkê Kurda bike. Lê li vir a mühim ev e. Divê Kurd li Bakurê li Tirkiyeyê wek taraf tev bigerin. Yani berê tarafekî bibin. Yani berê bêjin ku em Kurdin, em zimanê xwe dixwazin, em nasnameyê xwe dixwazin. Ha viya çawa merî dikare bibe taraf, vê herkes nav da bibe. Yani ya ji dil dixwaze ku hemû partiyî rêxistin û komalên demokratîk di nav vî tevgerê da ciyê xwe bigire. Yani ê mühim li vir divê em xwe li hember ew ê Tirka, devletê Tirkiyeyê wek terefekî nîşan bidin. Ew jî bi berê bi yekîtiya esasen berê bi yekîtiya Kurda ev tiş çê dibe. Yekîtiya Kurda çawa çê dibe? Em li ser şoriş û nizanim tiştên din nikarin lihev bikin ama dikarin li ser vî tiştê lihev bikin. û divê hemû partî jî ew bikin. Yani ya alîkarî bikin ya jî qadirê xwe bidin navê ew ê navê xebatê. Erê yani tiştekî tu dibêjî navbêna mesela HDP Türkiyelik falan dibe va navî manê Türkiyelik yanzî wexta Kurd
eğer bikaribin kabul bikin ve devleti me şerti ve ki asgari şert çiye? Asgari şert zaman evin çi dibêjin? Kekniyat. Asgari şart zamanı Zaman yani ve deme Türkiye'de bir devleti Kurdan çeva dibi. Yalnızca bervi gavık ziddi avıtın. Türkiye nabe devleti Kurda. Ya livir dixwazin Kurdî bikin resmî. Kurdî bikin zimanê perverde. û bêjin milletekî heye navê wî milletê Kurd e, zimanê wan heye û bi wî zimanê divê zarokê wî milletê xwe perverde bike. Hemû mesele ev e. Yani ji vî tiştên polîtîk divê merî dernexîne. Ev tiştekî însanî ye. Ha kîviya meselê ziman kî kiriye polîtîk? Devlet bi xwe kiriye polîtîk. Lê em bi xwe wek evekî însanî dibînin. Yani daxwazekî însanî ye. Wê çaxê em ê ji ku alîkarî bigirin? Ew ê Ewropayê alîkarî bike, ew ê Amerîkayê alîkarî bike, ew ê dezgehên demokratîk ê dunyayê hemû alîkarî bikin bêjin ya 20 milyonun û dixwazin zimanê wan resmî bibe. û ev tevger jî ji bona wî hatiye çêkirinê. Baş ve deme zede problem nabêna çepê Kurdan û çepê Kurdan û çepê Tirkan da zî namînî di vî meselê da. Yani piraniya wan mesela zimanê Kurdî da dikarin bi Kurdan re xebat bikin. Li vira pirsik heye. Doktor pardon. Mesela doktor lütfen please. Doza zimanê Kurdî ne mesela çep û rast e. Ne çep û rast e. Ji bo wekî ez dibêjim ne çep rast e, ez dizanim lê pir caran mesela ji ber sebebekî dibêjin çepê Tirkan wiha ye, giştî qebahat ji çepê Tirkan re tê dîtin. Eger me polîtika kanî kir tiştê müşterek dît em dikarin bi yêdinan razî kar bikin dijminê xwe zêde nakin yani wî dixwazim Kek Ali Kemal çima min wisa müdaxale kir me gote mesela ne çep û rast e doza zimanê Kurdî nasnama Kurdî li Türkiye dozekî insaniye tabiiye normal e. Kî xistiye qalıba siyasî kî dixe qalıba îdeolojîk da devletê 100 sal berê qedexe kiriye xistiye wê qalıbê de û hinek grupên Kurda vê meseleyê zêde dikine tiştekî îdeolojîk. Na. Niha tu zimanê milletekî qedexe kiriye li gor hemû prensîpên însanî hemû prensîpên yekîtiya milletan tu şaşî. Yani niha dibêjin mafê zarokan ya yekîtiya milletan heye li wê derê çend madde hene devleta Türk imza nekiriye. Çima? Ji bo ku zimanê Kurdî serbest neke ji bo zarokê Kurda. Îca gawa ez dibêjim tabii pir zahmet e destpêkê da însanê me giringiya ziman hîna fêm nekirine. Tevgera Kurdî bi xwe fêm nekiriye. Beriya heşteyî carekî du cara özgürlük yolu dedekade mesela zimanê Kurdî anîn rojevê ji her kesî zêdetir rizgarî ku kawa PKK hücumê wa kir reformîst û nizamî belê reformîst bila reformîst be. Navê wî çi dibe bila bibe. Hayran ez wek Abid Gürses bi aqlê xwe îro li Türkiye dawa ziman û nasname xwe dikim. Ve ez dibêjim Kurdên Türkiye rewşenbîrê wan, siyasetmedarê wan, partiyê wan, komeleyê wan, hunermendê wan lazim e hişyar bin. Vegerin, li xwe vegerin
بيجن كا روشة ما تشيه براستي تشما ام دوزا زماني خواناكن دوزا ناسلما خواناكن تشما ام لپی سلوگانين پوچو دراو دچن باشه باشه کک آبیت تشتی که تدبیجی راستی از بته رامه جبرکه کرد مکاربن پولیتکای بکن تشتی آزامی آنیم پیش شورشگری فلان شورش ده زانی یانزی شورشگری تشمشتی وان جاردان خراب دیکه جارجاران باش دیکه از ناکه وان دران گریدایی وکاته ازی قوت آتهیه evtevi mane ki reya dine reya reforme reformist vekta reformist bu esas peşiya xe nagirît di bêjî di gora şert zuruf ez gavan dabijim zêdetir ez dixwazim mafê xe wek bikim mümkün e di neticê da ez bigeşim herî tiştê bilind ev peşiya polîtikayê vedike çima va dijmintiya mezin çima li hember reformizê ba Kurdan yani va politikayê em viyazî vekirî bibêjin reformizm ji bo me Kurdan tişkî xirab e yani em çima qebûl nakinê ya çima xirab be niha em nikarin mihir lêxin bêjin ev baş e xirab e pîs e îro em dibêjin hayran me nikarîbû em zora dewleta Tirka bibin Partiya Kurda tiştê ku diparastin ser neketin ew partiya ku xebata çekdarî kir ew jî ser neket madem waya rewşa me çi ye li gor sîstema Tirkiyeyê de bi destxistina mafê Kurdan e û jê re reformîzm dibêjin çi dibêjin bila bêjin tu bi xwe ji bo çi dikî tu ji bo mafê xwe dikî ji bo bi destxistina mafê te çi metod lazim be tu vê metodê jî bikar bînî yani manipülasyon ji bîr nekin aliyê îdeolojik aliyê siyasî tevgera Kurd hatiye manipüle kirin jî yani ez dibêjim ne tesadüf bû ku hemû partiyê Kurda ekstrem çep bûn gelekî yani ez nabêjim mesele polisiye manipülasyon îdeolojik manipülasyon pir giring e îro Kurd çawa tên manipüle kirin yek birêya İslam ümmeti Muhammed em birey hebin lê gavetê mafê xwe dixwazî tu ne birayî yek jî aliyê çepîtî internasyonal û nizanim çi gavetê mesela Kurda dibe piştî sosyalizm em ê mafê Kurda bidin ew jî xeyal dimîne rêya sêyemîn a modernîzm yani Kurd gelek aliyê îdeolojik ve gelek hatine xepandin divê em hayş xwe hebin em hişyar bin li xwe vegerin rewşa xwe rewşa milletê xwe bibînin milletê me asîmîle dibe berê asîmîlasyon ne weka îro bû îro asîmîlasyon derece fersah zêde bûye ji ber wê yekê ez ne akademisyenim ez ne lêkolînerim lê min jî ji bo vê milletê nêzîkî 40 sala zêdetir xebat kiriye tecrüba min li Kurdistanê parçeyê dî Rojhilata Navîn Ewropayê û çavderiyê min yani observasyonên min pişt ku ez va tespîta bikim bi alîkariya dost û hevalan ev metin ev tekst ji aliyê Kemalî 15-20 hevalê min ba min gelek maqbûlin mesela yek ji wanan hate alîkariya wan ev metin pêk hatiye wekî dî jî Kurdiya vê kitabê jî 100 rûpelê pêşî 20 rûpelê davî min kurmanciya wî min çêkiriye beşekî nêzîkî 80 rûpel jî hevalê Ahmed Kan çêkiriye û ji bo kitabê jî ji bo veşanxane rûpelê jî gelekî spas wextekî zehmet ta vê kitabê li Tirkiyeyê çap kirin 6 mehberê hate çap kirin li Pirtûka Kurdî tê firotin kitapxane Kurdî de tê firotin yani ez dibêjim eger ev kitab ji bo münaqeşeyên ziman nasname paradigma kültüra politika nû kevin bibe vesileyekî biçûk û münaqeşe bibin ev tiştane
دی رول خو بلیزه خدمت خو بکه ارمانجا و کتابه جی اوه yani. باشه لبرا چند شیروه نه یک حاجی کاردوخی آشتی تشت پرسکریه چما هنده کرد لدیجی TRT کردی درده کبن فایده وی جبو زمان کردی نه TRT کردی فایده وی جبو زمان کردی گلکه یا اره گک نیاته چی بیجی هلبت لور کردی داخلن demek ki jmer avi wiye zarokên me temaşa dikin jinên me temaşa dikin yani millet temaşa dike kalite wî kalitekî pir baş e çima em jê istifade nekin yani her çi qas bin kontrola devletê da jî bibe ji bo evê perverde ji bo ziman baş e Dedisan ba Kurdan zede interese tine yani Lübra'da mesele ki sosyolojik tine çima Kurd ve ki yeke nabinin kek nihat. Çima wek axwe nabînin Ere. ji ber ku dewlet çêkiriye yani wextê dewlet çêke wek axwe nabînin yani ez jî wek ez bi xwe jî wek axwe nabînim Yani lê divê em jê istifade bikin yani hebûna wî baş e xirab nîne û ev jî tiştekî miwaqet e yani sibê dikarin rakin jî yani Lübre'de da tiştki temsiliyet mesela temsiliyeti disan tepeş yani Kurd eğer dezgeh ki serbuxebi gerizayı siyaset emebi Kurd idare Lübre vek bibin dikarin Kurd vek yexe bibinin zeletir yani Ali Kemal mesela TRT Kurdî de Kurd gelek takirin Kurd qestaman peşî PKK o dijî ve derket o kesê ku çûn ve derê ew tehdît kirin o tiştê xirab gotin mesela tenê TRT Kurdî de nekirin mesela dersên bijarteyê Kurdî de jî kirin eger 10 sal berê dersên bijarteyê Kurdî gava hate danîn dij derneketi bana dijminatî nekiri bana îro belkî sinifa yekê ve dersa Kurdî hebû rola we tişta ji bîr nekin ev rast e nişan dide Kurd nikarin bi yedinan ra kar bikin vekta kontrol deswanda mebi gavekî hatine avıtır wan qebûl nakin yani veki zarar ji xeradî bîne ev tabii fikrekî gerekî xirabe TRT Kurdî rastî yani wî aliyê de xizmeteke gerek Kurd aliyê îdeolojik TRT Kurdî aliyê îdeolojik tiştê xirab dike lê aliyê ziman da xizmeta wî gelek baş e ji bo Kurdan Erê mero her da aliyan bibînin rast e wekî dinê me farîqaya hinek tişkotiye keke abîd yani gerekî dirêj nivîşandiye tu edebiyat û siyasetê rexne dike te dixwazî ez bixwînim ji te re kek avî tu edebiyat û siyasetê netewî tevlihev dikî bi min tu erebê dikî berhespê siyaseta milletê mustemleke minimize kirin ne tu hawayê ye doza milletîkî bêyî statû xwaziyê bi ziman xet kişandin dorpêçkirina Bakur û helandina Kurda ji ne statûya mustemleke bûyînê ye Mehmet Uzun edebiyatçiyê Kurd û bi nav û deng bû siyasetê jî kawandî me zanîbû min fam nekir birê bi min tu jî li ser edebiyat û ziman xe hîn bike û çêtir be tu jî siyasetê dûre keko rexne kiriye tu siyasetê dûre gotiye yani siyaset tu çi dibêjî siyaset çi bêjim bira ew qenaeta wî wisa çi bikin yani erê û evan nepirs bû doktor tiştê ku pirs e dikariye ew bikî yani rexneyê vekî dinê yani ewa nepirse ne rexne ye ne tişteke em li vir ser çi diqise dikin ew çi dibêje bi zimanê
Said dervay wikek sayısı tiştek gotiye yani zamanı Kurdi her çıkas Cumhuriyeti burada kadehe bu yeji Kurd bi zamanı he peyvin lej saren nod şun ve asimilasyon perzede bu nifşen civan edib Kurdi na peyvin sedama heri mezen evek ne Kurd ne ji Kurdi hadi statüki ninin. Rast tespit evi rast. Evet. Peki ez vira teşkidini bipirsim. Mesela bura İskoçya milleteke zamanı wan heye yanzi Galler Galler zedetir zamanı wan tabelan da xuyadaki zedetir maye le İskoçya veka milli zedetir meclis waneye ev devlet ki ser bu xed xazın. Ana İskoçya kabul nekirin serxabuni. Yani partiya her mezun disan partiya vekeye partiya nasyonal partiya milli partiya İskoçya'ya Beli le doktor serneketin evde referandum eda. referandum eder rast serneketin le mafi wan hene yani aliye her aliye da İskoçya te kabul kirin giştik lehembervi kestin giş parti wî statûyê di parêzin vekidin serxabûnê hene kes Belê niha mesela milletekî hemû mafê wî hebin jî heqê wî tabiî ye ku bixwaze devleta wî serbixwe hebe ev normal e. Yani ez zaman Katalonya jî doktor aynı tişçê bû wana jî dixwazin serbixwe bibin yani heqê wan em milletekî cihêne yani çi jî bibe zimanê wan anda biye lê veka millî berdewam dike şûra millî Belê çawa niha mesele zanî mesele millî mesele milletbûyîn mesele devletbûyîn ewa pir mijarekî pir fireh e yani li her milletekî rewşa wî cudatir e îro rewşa milletê Kurd Kurdistana Bakur rewşa me cewaztir e cudatir e divê em derdê xwe bizanibin em derdê xwe nizanibin nikarin dermana xwe jî peyda bikin Kurdê Bakur Kurdê Türkiye asimîle dibin milletê me dihele asimilasyon xeter e wekî dijî milletê Kurd Partiyê Kurda bi tiştekî ser neketin piştî inkılaba askerî em ser neketin partiyê me grupên me siyasî têk çûn PKK xebata çekdarî çekir PKK mala Kurdan bi xebata çekdarî xira kir PKK şerê hendeka kir mala Kurdan xira kir Kurd nevêrin Kurd devlet jî zordestî daye zulm dike her roj pêncî heb sed heb hedefelî dikirin tavêjina hepsê ca rewşa me Kurdistana Bakur cudatir e cewaztir e heyran hay ji xwe hebin em Kurdistana Başûr da piştgiriya serxebûnê dikin ew gihane vê merheleyê lê Kurdistana Bakur da em dibêjin hebûna me qebûl bike Kurdbûna me qebûl nebûye em weka Türk İslam dinivîse kimlîka me de em ne Türkün milletê me hemû jî ne Misliman e ne İslam e îca ji bona wê eger Kurdê Bakur bixwazin tiştê bidestxînin zimana nasnameya gava dibêjim nasname qapaqê wî vekê nasnameyê de çi ye zanî Qizilbaşê Kurd hene êzîdiyê Kurd hene zulm li ser wan hene divê ew jî azad bin pîrûbaweriya Kurda azad bê Kurd bêhtirî wî Sunnî Şafî ne Diyanetê Türka Henîfî ye hemû 9000 camiyê wan dijî Kurda xebatê dike ziman û nasname tiştekî ne biçûk e îro ziman û nasname bê qebûlkirin siba camiyê Türka da nikarin dijî Kurdan vaaz bidin nikarin dijî Kurda qise bikin ziman û nasname giring e ziman û nasname bidestxînin manayê wî milletê me êdî namire Evet. Gerek spas. Baş ve persemin zede persemin tının kek niyatı dixazî li bira teşkîdinê bibêjî eger Ez bi kurtasî mesele hinkî ew bû hinkî fireh bû tewlêv bû min dixwast li ser kültura nû hinkî ew bikim qise bikim
لی از درێژ نەکەم بە چەند گۆتنا دikarim ew bikim xilas bikim ev külturan û yani niha tiştê ku Kekabit nivîsandiye yani li wir armanc kültürekî nû kültürekî politik û nû bidin siyaseta Kurdistanê yani li wir ev tişt him hemû ji bo partiye hem ji bo qadirên Kurdistanê heta ji bo milletê Kurd jî derbas be piranî û girêdayî hinkî jî girêdayî ahlaq e yani ev tiştana em ew divê siyaseta xwe mesela îtifaka da mesela hevqebata da mesela çi bêjim yani cihêbûna partiya da mesela cihêbûna komeleyan da yani hemû van tiştana da ev kültura nûhê ku Kekabit behs dike divê em ew bikin ez çend nimûne bidim li Welêt ew çêbû platforma zimanê Kurdî çêbû em bêjin 11 partî hatin cem hev çêkirin sibêtirê wî li Anqarê tora zimanê Kurdî çêbû û di sê meşûn da Hez Kurd çêbû ev her sê jî armanca wan meselê ziman e yani parastina zimanê Kurdî ye lê ez ji wan dipirsim ez ji we dipirsim ez ji her kesê dipirsim çima sê her platform çê dibe û bi yek armanc yani armanca wan daxwaza wan her tiştê bernameyê wan her tiştê wan wek heve tu ferqekî tune ye mêzekin eynî tişt ka em li Ewropayê ne em ji xwe re dibêjin bêtir demokratîk bûne ew bûne li Ewropayê federasyona dest pê kirin Diyakurt dest pê kir federasyonên ku li Ewropayê heye bîne cem hev ji bo doza Kurd û Kurdistanê lê sibêtirê wî navenda Kurd derket holê yani ev tiştana ew wan çi ye daxwaza navenda Kurd û daxwaza Diyakurt çi ye eynî tişt e hevalno êdî divê em van tiştana dev ji wan tiştana berdin em ji xwe re ahlaqekî nû kültûrekî nû bigirin em ne li hember hev tu jî li hember hev zimanê dijwar bikar neynin em hemû kesayetên doza milletekî ne û divê gora wî em gav bavêjin باشه از تشکی اساسی پرس بکم لوران نیات وقتا ته گوت چار پارچه یک کردستان گوت ده ماف ناده پارچه دنه که müdahale parça ete beken lüşün abi eğer te bibêjî çar Kurdistan baştır ne Vallahi min fehm nekir doktor yani na Kurd demek işte yek radibin rudunun dibêjin yek Kurdistan ye ji ber ki li her derê Kurdî te xeberdayîn li Avusturyayê Almanî te xeberdayîn Almanya keviya wî da ye li İsviçre Almanî te xeberdayîn disan Almanya hêzikî gerekî mezin weka wî da ye keviya wî da ye vanan devletekî yekkirtî naxwazin Kurd demek destwanda tiştek tune dibêjin devletekî serbûxeya çar parçe yek devlet dibêjin işte ez yek welat got di mafê xwe didê Talebanî Barzanî yan zî yevra PKK iddia dike dibe mafê min heye ez müdahale wî bikim. Li şuna wî eger bibêjin baş e sebeb çi dibî bila bibî çar parçeye de çar Kurdistanê ne mafê kesê tune müdahale parçeya dinê bike. Ev demokratiktir nabî yani. Nizanim ew zêde nakeve serê min em milletekî mezinin û çar parçe ne û gora yekîtiya xwe yani sibê rojê da ku em ê bibin dewletekî yekirtî û mezin gora wî divê em gavên xwe bavêjin yani niha da nakokiyên wisa divê em ew nekin tûj nekin navbera wan parçeyan da nakokiyan da girniye de bine müdahale tune herkes eğer demokrasiye temsile mafê millete gerek her parçe yekeke wî araziye da rûdinî derekê xwe da qerar bide. Tamam gora temsiliyetê PKK Bakurê Kurdistanê de ye
برای خورا باکوری کردستان دا شهر خود بدومینه yani eğer mesela ev be temsiliyet be vana başvuru Kürdistan'ı temsil nakın lüver hükümete lüver devlete mavki wantine ji berke ev Kurdun biçim virê weka Kurdan müdahale Kurd edine bikin. Yani vazî kültürkî nû ye yani parçekek ji kültürkî nû ne wiha fikrandin. Eri divê herkes ew xwe de beşa xwe de tekoşîna xwe bide û hürmetê nîşan bide êdina yani divê merî tedaxûla perçê din neke nebaşe evay xuya ye ev çend mehe Türkiye li başûrê Kurdistanê rojtinê ku Kurdan a kuje 520 gund heta niha dora duh zaxo wan dara 520 hev gund vala kiriye Kurd li welatê xwe de koçber ketine sedema wî çi ye divê merî wan tiştana ew bike bifikire tu tamam ji bona Kurda şer dikî perçê xwe de erdê xwe de şer bike ha îtifaqê te çê dibe û tişkî dinê Yani naha ev mesela gelekî derdkeve se dervayê programa me lê mirov dikare programa dî de ser mesela ne bisekine mesela pirsa te Çar Kurdistan rast e Çar Kurdistan çar parça şiklî xwe jî cudatir girtine ihtimal heye ku siba du siba yekî otonom be yek serbixwe be yek federal be lê îro rewşa me em nikarin rizgarî xwazê çi parçeyê dîbin em nikarin zimanê xwe qise bikin hekeke nikare civîna xwe de zimanê xwe qise bike îdentîteta me nîne qiseyê qor sloganê tûj sloganê spehî ne karê Kurda ye Rast e baş e veke dinê ez pirsê min nemaye ez dixwazim programê li bira xilas bikim eger gotinekî wê daviye ye wan zî bigirin baş e ez wî dixwazim bêjim politik kültura politik a nû paradigmayeke nû li gor rewşa welatê me ku îro tê de ye Kurdistana Bakur li gor observasyon yani çavdêrî û tespît û şopandina min ew tişte bi min re derketiye nivîsandina vê kitabê de pêşniyar û fikrên gelek hevalên hêja jî hene û ez hêvî dikim got ev kitap bibe vesileyekî biçûk ji bo nîqaşkirina kültûrekî politik a nû paradigmayeke nû ziman û nasname baş e spas li bira ez Çetin Çeko min hîn dît pirs kiriye li gel asimilasyonê li Bakurê Kurdistanê hişmendiyan netewî zêde nabe gotiye belê ew du tiştê zidê hevin alîkî de milletê Kurd asimîle dibe zimanê xwe winda dike aynı wextî de şiyarbûna siyasî jî zêde dibe ew rast e ev tespît rast e kek niyat ez gotinê te daviyê jî bigirim ez gelek spas dikim ji bo daxwandina vî bername spas ji bo te spas ji bo Çarpel Medya û spas ji bo kek abid û dîtinê wî hêja ez gelekî spas dikim ji bo ku hatine tevlî vî programê bûne niha kek abid li vira ji bo karixebatê wî zî wî pîroz dikim tiştekî pêşniyarekî wî aniye veke pêşniyarekî ye helbet ev navî manekî derwayî em nikarinê tiştê dinê bifikirinê kesên dinê zî wî wek mîsal dikarin bigirin tiştê bi Tirkî dibêjin yaratıcı di siyasetê de yaratıcı tiştên nû dikarin bênin holê lê helbet maksimalîst bûyîn tişkî baş dine pir caran maksimalîst bûyîn tê wî maneyekî em naxwazin yan kar bikin yan tiştekî bikin lazim e ji bo ku Kurd zayıfın bi hevra hezê xe wênin bahevdi xe îzole mekin
dost xwe zede bikin, dijminê xwe kêm bikin, siyaset vaye va ji ber wî pêşniyarê kek abît wekî misaleke merov dikarî van misalan zede bike ya mühim e vekî rêya meşru yên ki li hember wanin wan zayıf bike wan wekê da ciyê sist de wan bikarîbî pê bigirî va şert e ji bo serketinê ji we re spas dikim ji bo tevlî vî programê bûne temaşevanan razî spas dikim wan em gudarî kirinê bîminin bi xêrê xaşiyê spas gelek spas mala we ava Spasê var baş. terkmek em bi peyvinê